akademik Kurdî rast e? Akademik Kurdî yani ew kesên ku melheze wê peyvê dikin ne rast e. Yani wateya wê jî xwe tiştek diye. Eger ser zimanê Kurdî li zanîngehê xebatekî akademîk zî xwe navê zanîngehê akademî ye. Eya xebatekî akademîk habite kirin belkî em ji wê re bijin zimanekî akademîk belê ew Kurdiya ku nava civakê da ya ku Kurdiyekî zelal tê te axaftin, Kurdiyekî rast tê te axaftin, ew jî Kurdiyekî rast e yani ne hevcî em ê Kurdiya akademîk. Ew kesê vê peyvê bikar tînin bi giştî ez dinêrim yani ez dibînim ev kes Kurdiyê nizanî. Ancî pirkê nizanîn kêmasiya xwe bi vê peyvê diveşîrin. Belê çendê dibêjin nabêjin ez nizanim, dibêjin ez zanim belê ez ê akademîk nizam. Hala wisa nîne yani Kurdiyekî zelal heye, Kurdiyekî rast heye ew qas e. Yani dawiya dawî jî vê tiştê tişima me sem nabêjin Tirkiye akademîk. Vê peyvê me çîca nebîstiye.